Nifûsa Başûrê Kurdistanê 10 mîlyon derbas kir. Li gorî encamên dawî yên serjimêriyê, hejamara nîştecihên Herêma Kurdistanê û deverên Kurdistanî yên li derveyî îdareya Herêma Kurdistanê gihîştiye 10 496 016 kesan. Ji vê hejmarê 6 519 129 kes li çar parêzgehên Herêma Kurdistanê ne û 3 949 983 kes jî li deverên Kurdistanî yên li derveyî îdareya Herêma Kurdistanê ne. Deverên Kurdistanî yên li derveyî îdareya Herêma Kurdistanê di çarçoveya Başûrê Kurdistanê de ne û cihên wekî Kerkûk, Xaneqîn, Pirdê, Şingal, Mexmûr, Xurmatû û hinek deverên din li xwe digirin. Serjimêriya giştî li Iraq û Herêma Kurdistanê çiriya paşîn a sala 2024an hatibû kirin. Encamên dawî 26ê çiriya paşîn a 2025an hatin belavkirin û hat ragihandin ku hejmara giştî ya nîştecihên Iraq û Herêma Kurdistanê gihîştiye 46 118 793 kesa belavbûna nifûsa Herêma Kurdistanê.